Gelo Ramazan şimşek tê bîra yazê Ramazan şimşek kî bû tê bîra wê were bîra sê çar mehberê li Amedê xafeyekî biryar dabû ku hemû xebatên xwe bi Kurdî bike, mêvanê ku werin wê derê ger bi Kurdî bizanibin bi wan re bi Kurdî biaxivin. Paşê çi bûbû? Ramazan şimşek hatibû binçavkirin û dûre cezayê hepskirina li mal li wî birîbûn. Em anha guh bidin wî Ramazan Şimşekî, paşê em dîsa li vir. Merhaba avaldum, ez Ramazan Şimşek, xwediyê pîne kafê me. Wekî hûn jî dizanin, sê me nîvberê me biryara xizmeta Kurdî da di kargeha xwe da. Ji ber wê em ketin bin çava, dûra jî biryara girtina malê ji bo me hat dayîn. Lê navberê da sê me û nîv derbas bû, hîn dozger doza me vê nekiriye. Mirov lê dinêre hêlekî da bi bombeyan êrişên ser kafeya tê kirin, di mehekî da tên berdan. Di alîkî da jî em bi zimanê xwe me gotî em ê xebatekî bikin, binçavkirin û biryara girtina malê. Navberê da sê me û nîv derbas dibe, hîn doz nehatiye vekirin. Mirov dipirse, gelo çima? Zimanê Kurdî ew qas tiştekî xebatê zimanê Kurdî ew qas tiştekî tehlikeli ye. Mirov vî pirsê dixwaze bipirse ji her kesî ra û em bang dikin, em dibêjin hûn jî bipirsin. Kesên demokrat, saziyên demokrat, kesên bi zimanê xwe ra eleqedar, herkes bira bipirse. Çima? Ev sê me û nîv derbas bûye, dozger hîn dozê ji bo pîne kafeyê, ji bo biryara hizmeta Kurdî ve nekiriye. Armanc çi ye? Em bang dikin, herkes di vî alî de bira xwedî derkeve û bira bipirse. Spas dikin, sağ olun. Belê, tam sê mehu nîve ev Ramazan Şimşek, ev birayê me, ev birayê me yê ku tu sûcekî wî tuneye li mal heps kiriye. Bifikirin însanekî sê mehu nîv, çar meh, tu dixwazî bila mehekî be. Nikare derkeve derve, nikare hereve bixebite, nikare here hevalên xwe re topê bilîze, nikare here hevalên xwe re qehweyê, here pîknîkê, here seyranê, here parkê bigere, çi zanim? Sê mehu nîve Ramazan Şimşekê ku tenê gotibû em ê bi mişteriyên xwe re bi Kurdî xeber bidin, hê jî li mal heps kiriye û hê jî dadgeh ve nebûye. Çi dibêje Ramazan Şimşek? Yên ku bombe davêjin kafeyê mehekî de tê berdan, lê wî zirarek nedaye kesekî din, hê jî li hundir e. Hundir ha girtîgeh ha mal. Çi ferq dike? Rewşa Kurdî, rewşa Ramazan Şimşek ev e. Em vê yekê ji bîr nakin. Ez bawerim wê gelek kes vê yekê ji bîr nekin.